Hêvîdar dema te xweş be hêzin ewlekariya hundirîn yan jî hêzin asayişê çi tedbîrên pêwîst girtine ji bona kê em bêjin xelkên Kobanê bi kêfxweşî cejna xwe pîroz bikin û derbas bikin kerem bik. Belê dema we jî xweş be û cejna qurbanê jî li we hemiyan pîroz be. Ji xwe di salê de sê cejn hene ku zêde xelk tê de em bêjin pîroz dike. Cejna Newrozê her wiha cejna Remezanê û cejna qurbanê. Siba cejna qurbanê ye. Ji xwe ev cejn jî bi roja dihiyê xelk pas şerjê dike yan jî kesê hane ku em bêjin her sal dikin kes nehene derfetê wan tune ne salekê dikin salekê nakin him jî cejna şekrokan e şekir bela dikin her kes serlêdana em bêjin malbatê xwe serdana cîranên xwe dike û di serê sibehê de jî serdana goristanê xwe her wiha Merzelan jî dike, Fatiheyê dixwîne û pişt re hinek kes jî em bêjin dest bi dehiya xwe dikin. Lê ya sereke em ji bîr nekin kesê hane ku parastina vê xelkê tevahî dike. Kesê hane ku bi şev û roj bê westandin, bê navber van kesan ji metirsiyan û ji em bêjin ji teqemeniyan û kesê hane ku dixwazin bajaran û ewlehiya wî ewlehiya bajar tevlî hev bikin ew in em bêjin hêza ewlekariya hundirîn ji destpêka roja îdê heta dawiya piştî em bêjin roja cejnê her tim dewriyên xwe di nava bajar di nava kolanan de bi awayekî zêdetir berfereh digerin û hêza trafîkê jî li kêleka wan hêza ewlekariya hundirîn ya jin jî heye. Biborînin ji ber nebûna şebekê pirsgirêkên înternetê me dixwast cihê qerbalix ji we re derbixin lê ew me nikaribû ji ber kêmbûna şebekê. Em hatin kolanekî li vê derê dewriyên wan her tim yê hêza ewlekariya hundirîn digerin ha ji bo ku em hîn berferehtir agahî di derbarî quralên ku hêza ewlekariya hundirîn derxistine bi me re ye. Hevalê Hesen Getaş ew jî rêveberiyê Hêza Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Firatê. Destpêkê silav ji te re, cejna te ya qurbanê pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Em jî rêveberiya Hêza Ewlekariya Hundirîn a Kantona Firatê, em jî gelê Sûriyê giştî cejna qurbanê li wan pîroz dikin û bi taybetî gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê em li wan pîroz dikin û li malbatê me şehîdan em pîroz dikin. Belê niha quralê ku we danîne ev ji bo çend rojên îdê çi ne û xelk gelo yanî hemû agahdar bûne bi vê temîmê ku we derxistî? Wala me temîm ku me temîmê derxistî ji bo ino temîm hatine em jî gor temîma em pêk rabûne. Me dewriyatê xwe nêv bajar de pir kirine. Her taxa de, her bajaran de, di beldan de me dewriyatê xwe pir kirine. Hewazê xwe me êjmarê wan zêde kiriye. Ji bo paristinê, ji bo van miletê me gejna xwe qurbanê bi rengekî aramî pîroz bike û derveyî wê jî zaten me. Belê ez bipirsim niha tiştê qedexe çi ne ez min bihîst motor û erebeyên mezin biryarê hane ku we dayî ji bona gel detayê wê çi ne çi di nav wê biryarê de heye? Ji bo motoran zaten me ew hatiye temîm hatiye ji bo motoran me motor qedexe kirine tam milet agdar nebêye hîn tişkekî ew heye mesele me jî em miletê hanê ku agdar nebêye em wan agdar dikine. Û em naxwazin miletê me jî astengiyekê ji va îdiyê de bibînê. Ber ji bo miletê me em jî bi wan re alîkar bin, wan jî me re alîkar bin. Dewriyên we çend saetan in? Bi roj û şev e, hûn xwe ber hev diguhêrin bi çi rengî ye? Dewriyên me 24 saet in. Em na bêjin nebêjin em em nawestin. Yanî em berê jî berî ew e jî û niha jî. Yanî zaten em 24 saetan em ser nigê xwe ne. Dewrê me ji 24 saetan nêv bajaran dane jî û na jî ji bo îdê me dewrê xwe hejmarê wan zêde kirine, me hewezê xwe jî hejmar zêde kirine ji bo paristinê, ji bo miletê me bi rengekî yanî aramî bi rengekî ew îda xwe pîroz bike. Temam gelek spas. Niha ji bona xelkê hûn çi dibêjin xelkê Kobanê û gundewarên derdora we hûn 24 saetan parastina wan dikin. Daxwaza we ji xelkê çi ye? Daxwaza me ji xelkê ku no xelkê me jî me re alîkar bê. Yanî em 24 saetan em em sel nigê xwe sekîne, em dixwazin miletê me jî me re alîkar bê ji bo em yanî demê pêş de em yanî bi rengekî aramî hîn bi rengekî ew jiyan bikin û Her. Hertim hûn ê parastina wan bikin. Û em ê hertim parastina wan bikin hetanî zaten hetanî ew hê em ê parastina wan bikin. Keda we sax bî her hebî. Ser sax bî. Ser sax bî. Belê a rast ji xwe biborînin xelkê jî ew jî ketine heyecanê ji ber hema di pêşiya kemînê re diçin. Yanî kes li kesî nasekine roja cejnê ye qerbalixekî pir zêde çêbûye wekî ku niha dibînin jî ji bona wê jî hêza ewlekariya hundirîn mesaja wan ew e ku Ti carî nawestin ne şev û ne bi roj wê ji bo parastina xelkê her tim li qadan bin û ti carî nehêlin ku çi kesê hane dixwazê zirarê bigînê bajar derbasî bajar bibe ji ber ku hêza trafîkê her wiha hêza ewlekariya hundirîn ew in yê ku parastina vî bajarî dikin. Belê Jacqueline bi rastî jî Yanî xelkê Amûdê tê naskirin sekna li orta cadê lê em vê yekê nas dikin him ji bona ke atmosfer û qerbalixa cejnê pir e hem jî înternet li her cihî tune. Gelek gelek spas gote eva gahî bi me re parve kirin. Herwiha spas ji bona ke mêvanê te jî got ev tedbîrê han ji bona ke xelkên bajarê Kobanê kantona Firatê bi giştî girtinin. Mala te ava saet xweş.